Rojbaş ji bona tevahiya gelên Rojavayê Kurdistanê, her çar parçeyê Kurdistanê, rojbaş ji bo her kurdekî, her netewekî, her azadxwazekî li kîjan deverê dibe bila bibe ji bo we taybet dibêje rojbaş. Ji bernameya Rojbaş Kurdistan bi xelekekî din bêguman em ê pêşberî we bin. Di xeleka xwe ya îro xelekekî pir dewlemend, pir xweşik e, pir wisa nazik û delal hatiye. Ji ber ku di riya xeleka xwe de karê du jinan em didin pêş. Di mijara xwe yê yekemîn de bibûre, em ê bêtir balê bikişînin li ser kar û xebatê jinekî ku wê jina hanê karê desta kiriye. Ji beriya 33 salan ev karê hanê dike. Karê wê karekî pir cuda ye, pir xweşik e, pir nazik hatiye çêkirin. Bi rêbazekî ku nêzîkî dilê gel tê xuyanîkirin ku ji tiştên êdî pêwîstiya mirov pê nayê ew tiştê hanê veguhestiye tiştekî pir xweşik ku hem malê dixemilîne hem jî ji bona tiştên malê bi kar tîne. Destpêkê em diçin li vê beşê xwe yê bernameya xwe temaşe dikin ku bi dayikekî hatiye çêkirin, dayika me jî Qutriya Hisên e. Di riya wê de karê wê desta hatiye nîşandan, behsa jiyana xwe dike, çawa dest bi vî karê hanê kiriye. Her û her jî di riya wê de tiştên pir xweşik em ji we didin pêşkêşkirin, ka em biçin lê temaşe bikin. Dubare ji bo we dibêjin roj baş. Îro jî em mêvanê dayika xwe Qutriya Hisên in. Ew bi xwe jî mamosteya hunera desta ye. Em wê nas dikin. Destpêkê ji bo te dibêjim roj baş. Serçavê min gelekê bi xêr. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Sax be, em sax bin. Gelekî spas dikim. Ez bi xêr hatina we dikim, ser sera serçava hatim. Gelekî spas dikim. Em destpêkê hinekî te nas bikin. Qutriya Hisên ez ji bajarê Qamişlê me. Ji xwe bi eslê xwe ez ji gundê Elî Fero me. Yani yek eslê xwe ji bîr nakin. Belê. Karê me ev Yani ev 33 sal bêj teqrîben ez vî karî dikim. Bes karê min nexuyanî bû ha ji ber ez li medresa fermî bûm. Karê min yanî ev bêj ev heft heşt sal nih yanî hatiye xuyanî kir berê xelekek teng de bû. Çawa erê me pêşengeh çêdikirin li gorî zaroka sefê yekê heya şeşa bûn. Pir ew qewlo em nedihatin xuyanî kirin wilo. Bes piştî ev şoreşa Rojava rastî yanî derfet baş dan me. Me pêşengeh tevlî bûm, tev festîvala bûm. Yanî çarê ewil her çar ez tevlî bûm. Ji xwe te got yanî tu beşdarî pêşengehê yê Rojava çêbûne, tu beşdarî wan bûye. Yani ev mijar piştre em ê wê bidin xuyanî kirin. Bawer dikim te gelekî xelat jî stendine. Lê niha ez bêtir wê nas bikim. Mesela te behs kir te got ez zêdetirî 30 salî ye. 33 sal 33 sal teqrîben tu vî karê hanê dike. Berî şoreşa Rojava yanî tu bi xwe mamosteya ya fermî bû. A fermî bû li dibistana. Te beşê yê hunerê dida. Ê huner. Ê hunerê, ê finûn. Ê wêne a. Aha. Wêne xêzî herî bêtir. Ha belê. Te dida ji bo zaroka. Belê, bêtir ê karê dest bêtir a. Erê ez a wê nebûm jî lê min xwe gelkî duwê nedît. Bêtir karê dest ez tê dida. Baş. Belê. Yanî xuyayî karê te yê dest jî li ber çava xuyayî. Te beşê yê hunerê yê resim te xwendiye, wênexêzî, bêtir te xwe di warê karê desta de dîtiye. Kîjan herî bêtir li gor nerîna te yê sam bû? Miro bi qelem, bi pênûsê resmekê çêbike yan ji tiştên li ber destê te tu tiştekî biafirîne? Ne mesela kîja hêsan e. Min xwe tê de nedît yanî ez pê ne jî hatibûm. Yanî gava ez tê de wek bêçe mewhîbe ye. Yani tu dibêje ez ez dirisim yani hinek hene va fenanin hene wê lewhakê çêkin ji wan rehetî ye. Bes ê min bêtir ev ji min rehet e. Belkî ana ê ku dirisimînin tên li karê min nerin rastî dibê zehmet e yanî dibê yanî tu çilo te va çê dikû sebra te lê heye. Ev herkê û ja di karê xwe de vê sehl dibînin ya zehmet dibînin. Belê. Ez wê jî pirsim niha karê te yê desta yanî beriya ku em dest bi programa xwe bikin min û te hinekî wilo me nîqaş kir te got bêtir ji tiştên ne pêwîst êdî nema lazim in pêwîstiya mirov pê ne nema dimîne tu tiştekî diafirîne. Ew çawa çêdibike? Dayim ne me got em berê got ez li dibistana bûm şagirtê me biçûçik bûn me nedixwest ez wilo wa gelkî zêde bikelifînim wilo. Min digot filan tiştî werînin, tiştê ji wer ne lazim li malê werînin. Hem em giraniye ser wa çênakin û hem me tiştê xweşik pê çêdibûn. Ma bi min re ev tişta ya. Dayim kêfa min pê dihat. Tiştê ku tê avêtin û tu lêvegerekê jêr çêdike û tu bi rengekî xweşik nû dibe kêfa min gelkî pê dihat. Hûn yanî ez dikarim tiştê nih ji herim bikirim û bikim karek bes min Min xweşik nedidît. Gava ji tiştê avêtinî tu bike tişkî neh ew li ba min xweşiktir bû. Belê. Niha yanî ji çaxa ku em hatine me tiştên te dîtin bi çavê xwe, tiştê ku tu ji bo malê jî bi kar tîne heye. Mesela qehweya ku te ji me re çêkiriye li bin wê wekî teblikekê heye, te ew bi xwe neqeş kiriye. Yanî te wilo tiştê xwe vala nehiştiye. Di her tiştekî de muhrek û limsak te heye. Kêfa min tê ana ka vayê hûn hatibûne mêvanê me ez dibêjim wela vaya ji destê min e wela ev terebêzaya meselen karê min e xweş e ez wilo ez pê xwe rehet dibînim. Erê ev ji çi hatiye çêkirin ev maseya ku me tiştê xwe daniye ser? Ev maseya di safok in. Safokê li malê em kar tînin. Di don e min wa Te qulabtiye? Qulabtine. Û îca jêr divê tedî wilo merhelak di do jêr divên em wa peve dikin dûra min kîsê çemento kaxet min tanî min baş lê dilefa û dûra îca kaxetin di hene tedî wilo ji bo di renga bide em ew jî lê dixistin û îca dûra divê tu hinkî leker jî bike ji bo xweşik bibe wê wê e. Ji bo tu yanî ana tu paçikî şil bike tu tişkî paqij ke jî xera nabe te Erê rast e. Te çend heb çêkirin niha li gor ku em dibînin pir hene. Min çarê malê çêkirine. Çarê malê. Min ji keçika xwe jî çar çêkirin. Yanî ne tenê ji xwe re te heta ji bo derdorê jî. Ez hesabê jî dikim. Na ana ka yanî bêj ez goman dikim yanî ma çi malê dost û ehl û nasê me Ez bi her malik ji wana diyariyê min li ba we heye. Yanî ê got tê kevin mala xwe de neh xanîkî ji xwe çêkin ê na û hinek hene tên ehlê min yanî nasê min tên ji ba min dikirin dibin diyarî mesela. Yanî ev jî heye. Erê. Niha em ê werin bi aliyê wê yê madî. Em dibînin jî tablo li pişt me hene. Tabloyê yê gul e, yê tawus e, ew jî gul e û guldana wê ye ne? Belê. Erê. Yanî te tiştê wisa jî çêkiriye. Gelo ev jî çi hatine çêkirin? Ev jî wek min got ji tiştê tên avêtin. Yanî qaşlê fisteqê helebî ne meselen eva li pişt me anaka. Qaşlê fisteqê helebî ne û min ew kiriye ew wênaka. Belê. Û hene meselen va ev jî eva lûha tawis jî. Erê. Ew jî ji ji qaşlê fisteqa ye. Ji qaşlê dendikê şebeşan e. Ji qaşlê telka ye. Meselen devê wê wilo divê zira piçkê. Erê. Gulê wê na ji navkê xurman e. Yanî her kê wilo ji heme tiştî me tevlî kiriye. Belê. Bi rastî yanî wek te got tiştê ne pêwîst in. Lê di encam de tiştekî pir xweşik derketiye. Ew kêfa min ji bo wilo hinkî ji vî karê min re bêtir ji Tiştê ku yek davê ji wilo tên lê dimerin wilo hinkî ecêb dibînin ino wela her bijî ji te re jî ino ev tiştê tê avêtin tu wa nû dike tu dike karik xweş. Belê. Ji tiştên wekî din jî mesela me dîtine tiştê yê ji bo malê tên bikaranî yê li ser kehrebê jî elektrîkê jî hene. Ev tiştê hanê herî bêtir ji bo oda têne dayîn. Belê. Tiştên yên modern hene lê bawer bike tiştên wisa Bêtir balkêş û xweşiktir e. Anaka eva ya rê ji dar e û ewa a ku min li kehrebê lefandiye ewa ya qumaş e ha. Min di nav xirê û neşa da kiriye ew jî îşk bûye. Belê. Kehreba wê çawa te çêkiriye? Kesî alîkariya te kir? Berê hevjînê min hinkî alîkariya min dike. Belê. Ez yani hinkî ez rastî tiştin hene meselen ana wek eve ya. Yanî min şar jêr divê, qusandin jêr divê. Ez alîkariya min dikin. Belê. Madam kî te behsa hevjînê xwe kir, ez hinekî hezkirina wî ji karê te nas bikim. Çi xweyî ji karê te hez dike, bi te re alîkar dibe? Na rastî yanî firset ji min re hatin ji bo ez herim dewam bikim. Got yanî tu li malê rûnê tu xwe rehet bike ji ber tu teebî 27 sal min tedrîs kir got tu teebî. Got tu li malê rûnê kar karê te Tu çi bixwaz ez alîkariya te bikim yanî. Rastî yanî. Got ez ê alîkariya te bikim û kêfa wî ji karê min tê. Belê. Belê. Ji bo wî bêguman silav dişînin û spasiya wî dikin. Ji ber ku yanî. Hece dema min dike yanî ana dê ehlê min jî yanî diya min jî cana. Ez dibêjim ya dê wela ez bes ez nema vî karî dikim hinkî hinkî gemara wê çêdim. Rastî yanî ez carna ez ê ez ê raxim ji bo ez bişixulim yek li deriyê min xwe mêvanik hat ez gişî xera bikim bidim alî. Erê cîkî min tune ye yanî ino ez lê kar bikim. Got fitreke ez neşixulim mehekê di meha ez yanî ez dibêjim ez ez teabim ez têşim. Ê ca min dibê ji xwe re bişewir madem got rehetiya xwe tê dibîne vî karê xwe. Cihê te taybet tune ne tu li mala xwe dişewile. Belê û hemû tiştên wê jî ji tiştên malê ne. Ji tiştê malê ne meselen tiştin hene weke migoleke, xirê. Evane tu dikirre. Ez dikirim meselen ana mitqeb lazim e carna yanî ana ev sedefa ya. Meselen ez xwest min xwest ez tişta pê vekim ê divê eşk e. Bi desta çênabe. Ê baş in û layê min mexbera wî te dêv mekre min çi navê jêr vê mekretor. Belê. Ew yanî heye yanî divê ser kehrebê heye. Em me va jêr çêkir ji bo goz. Ev ne zehmet e çêkirina wê. Ev ne ji yek ji zehmetiyên ku tu jiyan dike. Berê ma erê zehmetiyên me eşter bê ino ev tiştin hene qusandina va tişta evana wilo. Jêr divê. Belê. Yanî madî jî jêr divê bihane tiştê wa ê tu bikare ji bo tu pê bişixule hinkî bihabûn jî tê heye. Belê. Carna evana min disekinînin rastî yanî tiştin hene tê bala min. Yanî ê berê jî tên bala min yanî û carna ji rûpelê ê ê YouTube'a ê Instagrama carna em dibînin ji xwe tiştina. Ez dikarim ino wek wa çêkim. Carna zehmetîn tiştin wilo hene. Belê. Em ber çava jî dibînin mesela tiştê ku di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de wilo piçekî balkêş bû ev tiştê ku te dalqandine. Ev wateya wan jî heye û hem xweşikbûna wan jî heye. Çi xwesî zehmet e çêkirina wan ji ber ku mesela bêjin ji texte, ji taye, ji morîk û perîka ye. Welleh zehmetiya wa yanî heye û ji min re se rehet e jî hinkî. Xweş e jî ne? Ha xweş. Erê. Dema ku tiştekî mirov jê hez dike xweş e. Yanî gava ez bi dawî tînim ez ji zarokê xwe re dibê ka xweşik e yanî a ya di xweşik e kêfa min yanî ez teba xwe ji bîra dikim. Rastî yanî. Belê. Te wekî din jî mesela em dibînin tiştên wilo xweşikbûyînê manzar jî te çêkirine. Hem jî eynik te çêkirine te wan xweşiktir kiriye, te zexrifandiye. Belê. Erê. Ew mesela karekî çawa jêr divê û zehmet e ne zehmet û her karekî te wextekî çawa ji te dixwe? Welleh hema bêj ez zehmetiyê tê nabînim gelekî. Kirîna kirîna mirêka ye bes eno ew qusandinana weke ji te dibêjim divê yek alîkariya me bike. Hinkî te dî me mirêk ser debkî xistiye mirêk ne li halê xwe ye. Divê ca ew ev risma ku mero dixê û biqusîne ew yek divê alîkariya min bike. Ez wê zehmetiyê tê dibînim. Gava ez tenê karê xwe dikim wilo ez bende kesî nemînim ino alî min kin ji min rehettir e. Bes gava ino ez bende wa bim ji ber ew jî tim ne li mal e mesela ew jî li karê xwe ne wilo ez ev zehmetî ye. Belê. Te behsa zarokê xwe kir çend zarokê te hene? Çar zarokê min in. Ji xwe wê çaxê zarê min rastî bi dû hev de bûn hor bûn. Wê çaxê min zehmetî carna didît yanî ez diçûm dibistanê û dihatim zarok û mal wilo hinkî te'b te'b di laşê me Ekîd e. Belê. Wan çi xwesî alîkariya te kir û çi xwesî hezkirina xwe ji bo karê te nîşan da? Na, gelkî ba yanî erê de yanî de'mê didin min. Ya dê ino em ê alî te kin wilo bes in û bêj gelkî zêde wilo bi alî min din ne zêde. Belkî îhtîmal mesela karê wan ê cuda bin, milê wan ê jiyanê cuda bin. Berê kar in way di. Karê yek ji wan wek karê te tune ya her yek karekî din Na yanî ana keçika min mexberê dirana ye yanî hinkî tê heye belkî wilo tiştin fen tê heye yanî. Na. Belê. Em ê biçekî biçin li detay û hûrguliyên vî karê desteyê xweşikê ku te çêkiriye lê temaşe bikin. Paşê em behsê dikin bê tu çawa piştdarî pêşengeha bûye, waridê wê madî ji te re tê nayê wan vedigerin. Tamam. Belê. Ji xwe me behsa pêşengeh û beşdarbûna te ji bona wan kir û li ber destê me jî û ber çavê me xuya ye ku çi qeysa xelat te wergirtine. Tevlîbûna te ji bona pêşengeha di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de çawa bû, bêtir rê û derî ji te re hate vekirin? Ekîd min got weke yanî li dibistanê fermî rastî wilo hinkî erê min kar dikir, erê ez diteebî bes pir pir xuya nexuya bû rastî yanî. Gelek yanî nas û dostê min heyfa ev karê te windayê. Ha ev gava şoreşa Rojava rastî ez tevlî bûm geleka karê min dît xweş bû yanî gava me ev xelat jî dest dixistin bêtir Ez her her salekê meselen bêtir min karê xwe zêdetir dikir rastî. Dema ku pêşengeh hate lidarxistin û tu jî tevlî bû û mesela te xelat werdigirtin, ev bi xwe demekî çawa dida te di aliyê nefsî û psîkolojî de ku tu bêtir li ser vî karê han berdewam bike? Ne min got gelekî dem didam. Kêfa min jêr dihat. Min digot xelas Yanî gava hinkî ez min xwe dî û ez teebê min jî gava wilo me ev xelat û çî didîtin bêtir dîsa ez dîsa ez hinkî germ dibûm yanî di aliyê karê xwe de. Belê. Ji wekî din tiştê ku mesela niha me li ber çava dîtin ji tabloyan, ji tiştên ku têne daliqandin te gul jî çêkirine. Gul jî ev gulana ana ka ji têl û gorê tenik. Û ev guldanek jî ew jî giş karê destê min. Belê. Te zehmetî di kîjan alî de distendin dema ku te gul çêdikirin? Meselen te got ji gore hatiye çêkirin, tiştê ku li vê derê nedihatin peydakirin, kesekî alîkariya te dikir ku bê peydakirin? Xwedê na. Meselen yan ez ê hin kar biştexilîya ma ji derve meselen Şamê hebana heval carna hevalên me hebana meselen belkî me ji wa bixwestaya. Bêtirî xwe yanî mesele ha ev ev li vê de tune bû. A ji bo ku ez li vê qurma gulê têlê wê winda bikim yanî ji bo ez çi tiştê nexweşik tê de ez winda bikim ez vê lê bigerînim xuya bike tebîî ev tune bû. Carna jê meselen heya ji mir dihat sebra min nema li wî karê jî dihat. Yanî mero hinkî sist dibe mero hinkî. Mero diweste. Divê ne di wextê wê de tişt cana bê ya fikre jî ji bîra te dire ya eva ya hebû zehmetî di va tiştina de hebû yanî. Niha tu bi xwe beşdarî pêşengeha bûn. Meselen te beriya niha jî di nava axaftinê xwe de got carnan te diyarî dida wan, carna hebûn yê ji malbat û dost û hevalê te jin te dikirîn û dikirin diyarî ji bona malekê bi. Hinekî malekî nû kirî be radkirin gulekî tiştekî. Erê ji bona wê ez wê dipirsim di aliyê madî de ev karê te yê desta piştgirî da te gelo? Yanî ez karim bêjim hinkî ne ewqa yanî ji ber gava min ev kar kir xeyeta min ne wilo gelkî nû madî bû. Bes ev salê dawî rastî yanî hinkî yek bi hewce bû yanî. A ez tev yanî alîkarî Baş bû yanî. Beriya çendakî beriya 15 20 roja meheke festîval li Hedîqa Azadî çêbû. Rastî baş bû yanî demek hebû baş bû. Belê. Em ê ji hevalê xwe bixwazin ku dîmenê van xelatê hanê jî ji me re bigirin. Tamam. Mijara xwe temam bikin dibe? Tamam. Bêguman spasiya te dikim ser vî karê destayê xweşik ku te ji me re da pêşkêşkirin. Dixwazim herî dawî ji te guhdarî bikim. Tu ji bo her jinekî çi dibêje? Her jinekî ku tiştek di jiyana wê de heye, xewn û xeyalek li gel wê hebû, îhtîmal heye pêk neanî û îhtîmal heye niha di gavê xwe yê destpêkê de ye. Belê. Rastî wek min ji te re got û ev 33 sal ez vî karê dikim. Bi zehmetiyê ku derbas dibin û bi yanî ez min diçûm dibistana û zarokê me hebûn yanî yanî karê min jî gelkî hebû bes min berdewam kir rastî kêfa min ji karê min dihat û ji her jinê jî ez dibêjim û ê ku bixwaze. Kar berdewam bike. Erê nas û ehlê min û dostê min yanî wa jî dem didan min. Rastî yanî dema menewî ne hindik e. Didan min. Bes min jî alîkariya xwe kir yanî ha. Wek min ber xwe danî dikir yanî. Belê. Dubare spasiya te dikim. Serçavê Her û her karê te serkeftî be. Gelekî bi xêrê. Ser serê. Kê xweş bû li îro bû mêvanê mala te jî. Gelekî bi xêrê. Ehla Gelekî wesehla. spas dikim. Serçavê. Spas. Bînerê me ji xwe karê desta her û her ji karên herî xweşik û navdar e. Dubare spasiya we dikim. Dekan biçin li mijara xwe yê duyemîn jî temaşe bikin. Dubare silavê xwe ji bona dayika xwe dişînin û ji bona ê dibêjin jî destê te sax be li ser vî tiştê xweşik ku te ji me re da pêşkêşkirin û daye avakirin û her û her jî serkeftinê ji bona jiyana wê dixwazin. Ka em biçin destpêkê li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe bikin, paşê vedigerin bi mijara xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Temaşevanê me yî delal, xoşewîst û hêja careke din em ê bi hev re demek pir xweş derbas bikin bi çîroka Îca ev çîrok çi ye? Çîroka jêr dibêjin a qereçî nabi xatûn. Em ê vêya ji wer ji hev derxin bê ka mesela wê çi ye. Belê. Dibên layê axakî, layê paşakî, layê qeralekî ji xwe re keçikê qereçî dît. Keçikê qereçî dî bedew bû, xweşik bû. Û ket serî wî de çû malê cem ca xwe û bavê xwe wan goya bo yadê got min keçikek pir xweşik û spehî û delal dîtiye ez ê wê ji xwe re bixwazim. Kêfa bavî û cawî wan hat goya bo bere qesir xêrê bê kî yê qîza kê yê ji ku yê got wele qîza kê yê filankes filankes qîza filankes bavî got weyla ku yaxê ev qereçîn yaxê ber mir nabe vaya. Got na ya çi roj mir nabe. Û bejn û bala wê keys û fesala wê tu fedî dikî lê min nere bi Xwedê hûn bêjin nebêjin ez ê wî bînim. Kuro law çê nabe wela ji mer nabe bi Xwedê ve na çê nabe got ebeden erd bigihê ezmana hûn ê vê keçikê ji min re bixwazin. Ê bavî û cayê wan dî ku feqîra çare nabe rebena got emrê me ji Xwedê re çûn wê xwestin û jêr anîn Rok do sê wilo tişt lê xuya nekir. Ê bêguman xaniyê qerala ê paşa ê axa odê wan mezin ê, ne serîn ê û ne binîn ê, şibakê wan pir in, kulekê wan pir in, cê wan pir in. Îca wî jî ji tirsa re çilo dikir? Gelek cara destûra wê neda ku her derkev derva. Digot malê malê te re ku var hemû tişt heye û û hemû tiştê te cihaz û xwarina te û vexwarina te û cam û cêriyê me ma te her ku yê hema li malê. Ê ew jî rebenê firtfirta wê yê ka wê çilo qereçî û li malê zehmet e. Çend rokî li mal ma elmûm destûra yê nedan bi derbekê re got derkev derve. Ê feqîrê çi kir hew çare jê nema. Rabû çû xilş danî xilç wilo wek hesnekî devî tûjê Wilo oda wan berê kelpîç bûn. Ewlo her sê mitra ewlo kulekek tê çêdikir. Her sê mitra kulekek tê çêdikir û ew dîwarê han vedida û wilo paçikek bi ser berda dorayê giş kir û kuleka û paçik bi ser berdan. Serê sibaha zû ê raba tûrê xwe bavê ta piyê xwe û li wî hundirê dû dirêj bigeriya her kulekek ji wan her şibakak jî tiştek dixistê ê genim dixistê ê birgul dixistê ê nîş dixistê ê pere dixistê ê xurme dixistê û diçû ber wan. Li ber wan şibaka. Got teq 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 li derî xist. Ka law kîl malim malîno malîno xêr e cewêl xwe xêr e. Law ka bi xêra xwe geştan bidin min law tişkî bidin min law. Ka tişkî ji bo Xwedê law ji bo xwe tişkî bidin min law. Radişt wê xurma di hundirê kulekê dixist tûrê xwe. Diçû adin dîsa ji bo Xwedê law ji bo Xwedê tişkî bidin min law mama ez ez siba Xwedê teebim digerim. Wê jî raşta min ser birxul ba şekir ba dixist tûrkê xwe de hundirê tûrkê xwe heya nîro tije dikir û datanî bêhna wê derdiket. Rok do sê rabû zilamê hat nerî heylo got pêş nayê nayê nav nayê nav cêriya nayê nav hêwanê xelkê got na wala. Îca wê xistin bin çava de wilo çavdêriyayê kirin nerî heylo jinka min û te teb'ê xwe vegerandî ew xanîkî ji kirin qulik û xirada jê dixit xwe tûrkê xwe de. Rabû mêrik nih bû bêje serî li hedan ket got wey got min çi bi serê xwe kir law. Got bavê min cam ji min digot law welleh qereçî nabi xatûn. Koro nabi got min digot illeh wê çê bibe. Xwedê ez poşman im û bêjim biryarek şa stend ez ê ka çûlek min ji xwediyê biryara xwe me ya ez ê berdewam bikim ya ez wê ji hevdû cida bibim. Gelekî ew camêr poşman bû û di vir de nih fêm kir û giya encamekê ku mesela qereçî nabi xatûn. Ya belê ev ne mesela ku inu ew nabi xatûn. Mesele gelek hene. Gelek mirov hene, gelek kes hene, gelek alemek hê quretiya dike û pesnê xwe dide û belê ev Bingeha han ev zagona qereçiyê li ser wan bi cî bi cî bi tê. Eyn li ser wan tê tebiqandin. Gelek hene çiqas ew zirûfê wan bixeyirin ya tiştê wan bên guhertin ya gavin ber pêş bavêjin çîroka wan wek çîroka qereçiya ku nabi xatûn. Em hêvîdar in ku me sûda vêya girt û em giyan netîcak baş ji penda vê çîrokê. Ta carek din jî em hevdû bibînin, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de temaşevanê hêja bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriya, niha jî em ê bi mijara xwe yê duyemîn li pêşberî we bin. Mijara me yê duyemîn jî mijarekî pir xweş e. Ji ber ku taybet xelika me girêdayî jina ye, girêdayî afirandin û xweşikbûyîna ku bi destê jina têye çêkirin, mijara me yê duyemîn jî girêdayî vê yeka hanê ye. Ku îro jineke li gel me li stûdyo amade ye. Ev jina han li Rojavayê Kurdistanê bi karê xwe yê şêwekariyê yan jî wênexêziyê hatiye binavkirin yan jî navdarkirin. Karê wê karekî cuda ye. Car bi car dema ku mirov karê yê wênexêziyê, şêwekariyê dibîne, mirov wisa bi rengekî reng têye çêkirin yan jî bi pênûsan têye xêzkirin, lê vê jina hanê bi rengekî dî, bi rêbazekî dî daye afirandin. Em wê destpêkê nas dikin, mêvana me li gel me li stûdyo ye, tabloyê ku çêkiriye û daye afirandin jî ew jî bi me re ne, em ji wer din pêşkêş kirin. Bêguman destpêkê em mêvana xwe bi hev re nas dikin, Zozan Betal. Şêwekar ji we te dibêjim roj baş. Sax bibî. Tu çawa roja te çi ye? Elhamdulillah baş im sax bi. Destpêkê spasiya we dikim. Gelek Ji ber hatin bernameyê we. Kêf xweş im gelek. Spasiya te dikin. Bêguman destpêkê beriya her tiştî dibêjim destê te sax be. Li ser van tabloyê xweşik ku te daye afirandin. Tiştekî nû ye, tiştekî wisa jiyan reng tê de tê xuyanîkirin. Destpêkê Zozan em hinekî bêtir te nas bikin. Tu bi xwe jinekî ji bajarê Qamişloyê ez bawer dikim. Ez wê nas bikim karê te te kengî daye destpêkirin, kengî herî bêtir karê te yê şêwekariyê hatiye xuyanîkirin? Destpêkê de dema yek biçûk bi İlim tişt cem wan derdikeve, zaroktî, ya diresimîn ya karê dest dike. Rastî ev tişta her cem me gelekî hebû. Lê di demekê piştî ez zewicî molo yanî bi emrekî mezin de dûra min dest bi bi ji karê şêwe şêwekariyê kir. Karê me cuda ye wek te destpêkê got hin bi fehmiyê diresimîn hin bi qelemê qelema risasê bi elwanê zeytî ekrîlî lê a min gelekî muxtelif yanî cureyek din e ji beşê huneriyê. Dema tu kaxezekê tînî beş bo nîvsandinê ku bibe laşek bi merov biaxive, bibe canek guftûgo bi ew kesê ku lê dinere carê te bikenî, carê te bigirîne. Gelekî taybet e cem me ev ev hunera jêr dijin teban orîgamî kaxeta tê çêkirin. Belê. Cuda ye. Yani karekî rastî pir cuda ye û pir xweşik e jî. Û ti carî jî rastî ana li vê dekê li ser umûmê Kurdistan yani li heme her çar parçe ev cara yekemîn e. Û kesê ku dibînî jî wek daya te got gelekî muxtelif e ji hunerê din. Belê. Gelo li gor nerîna te. Ji ber mesela em bêjin wênexêzî yan şêwekarî dema ku bi pênûsa ya bi fehm ya bi renga tê ye çêkirin, wisa mirov dikare kontrol bike destê xwe. Ema ev piçkî kontrolkirina wê ne zehmet e. Gelkî zehmet e. Ji xwe ev ev cudayî ev bêtir teba wê bêtir e, karê wê bêtir dem dibe. Xelas wextê yanî çawa ecwa jî jêr divê. Ana ê qelem û bi fehmê diresimînin xelas fetrak yani wê rûnê û xelas. Amna bê doran fire bi zarok tune bin yani û bêtir kar êvarî ez kar dikim yani. Gelkî muxtelîf e yani heta ez mesela melamiha derxim qelem melamiha tê xweş derxe. Bes di vir de tu nikar dibê yani gelkî mezin bi heta tu lewha xwe melamiha jêr derxe ya tu. Belê. Gelkî cuda ye. Belê. Yani rastî hûrguliyê wê pir xuyayî ne. Taybet mesela bêjin tablo li pêşiya me hene wisa xwedî tefasîl û hûrguliyên pir taybet in. Pir tişt jî te daye afirandin ha. Mesela ne em bêjin tenê te xwe di çarçoveyeke yan jî îtarekî teng de hiştiye. Mesela te mirov jî çêkiriye. Te lawir çêkiriye, te xweza çêkiriye, te gul û çivîk jî çêkiriye. Ev yeka hanê dema ku tişt yan jî tabloyekî te pir tefasîl yan jî hûrgulî tê de hebin zehmetir e bêguman ne wilo ye. Wextekî bêtir ji te dixwe. Belê çawa. Demekê gelekî dibe û te'b e û gelekî mirov doste heta çê dike ji ber yanî ser merahela jî çê dibe. Ne ew merhela ke kaxetek adî tu dike tabloyek jî çê dike. Gelek merahela derbas dibe. Û taban di tabloyê min de gelek rîsale hene. Hey ji însantî, ji selam re min kultura kurdî tê de gelekî hatiye xwe kirin. Hişkirin, evînî, êş, xweşî, nexweşiya jiyan a mirov de bi gelekî tê de hatî xuyanî kirin tabloyê min de. Yani niha rastî me yek yek nas bikin çîroka tabloyê te. Lê ez bawer dikim ne tenê ev in tabloyê te ne wekî dî jî hene. Li cime li stûdyo jî hene. Niha em piştî ku em biçin navbera xwe em li wan temaşe dikin bêguman em wan didin. Erê yani rastî dema ku tiştekî wisa tên stûdya me ya Rojbaş Kurdistan bawer bik xemlandinê xweşikbûyînê dixeyê. Tu bawer yanî wisa tu dihesî ku rihekî nû dixe cihê ku lê hatiye danîn. Çawa ku heger li malê be, li cihê kar be, di nava xwezayê de be yek ku tabloyekê çêbike, hiqûsî tiştê di hundirê xwe de lê dide diyarkirin. Em dikarin bêjin ku tabloyê te jî nûnertiya te, temsîla te dikin. Belê kî dibe. Temsîla te di kîjan alî de dikin? Basma min dikeve vê wek me got jî wextê gava mero yekemîn bi gelekî cuda ye. Têxe vî fenî vê hunerî têxe kultura xwe kurdî de têxe jiyana me de jiyana me kurda. Rastî ez bi hêvî me inu gelek jê jî ser vê riyê bimeşin ser vê hunerê bimeşin ji ber tişkî neh û karê orîgamî karekî cîhanî alemî ye. Neh dikaribî wela li vê dekê. Belê. Zozan hinekî tabloyê te nas bikin. Tabloya te ya li wî alî li gel me heye. Em wê destpêkê nas bikin. Tabloya te jî ez bawer dikim piçekî ji min zêde nexuyaye. Ama em destpêkê ya ser masê wan bigirin. Kevokeke, kevokek spî ye, şaxekî kesk di devê wê de ye. Ev çi dide diyarkirin? Ev aştî. Rastî ana divê dema ku şer çêdibe û sîrahatin mirov mihtacî wî ku selam di hundirê mirov de hebe. Dema ku selam rehetek nefsî çêdibe, aramî çêdibe. Ferîselam ev gelkî xuyanî ye. Marûf in û gevok, remzi selam e, rengê şîn, reheta nefsî ye. Ev nama min e rastî jê re. Belê. Bawer bike ev kevoka han ya ku taybet şaxa kesk şîn di devê wê de ye, erê girêdana wê bi Şehîd Hevrîn Xelef jî hate kirin. Ji ber kevoka aştiyê ew navê xwe yê navdar wergirtiye. Li gor em dibînin Zozan mesela tabloyê te li wî alî me got kevok û şax di devê wê de ye, li vî alî simbil heye, genim in. Ev jî Genim, turas û folklor. Erê, taybet li herêma Cizîrê. Girêdan bi erda meror. Belê. Mesela li vê dera jî li cime ew jî rengek yan jî rengek yan jî newek ji newê yê çivîka wan e û kevok û tiyûra wekî got dibêjin. Li vir jî heye bi heman rêbazî û li gel min jî heye. Yanî ev xêz bi giştî mirov dikare be ji heman demê yê li binî jî li cime xuyayî ew jî rengê xwezayê didin. Ev ev nameyekî çawa ye? Ji xeynî xwezayê jî di binî de bi evînî heye. Erê. Çiqas evînî di jiyana mirov de gelekî pêwîst in. Yanî gotin bi jiyan xweş nabe. Dema ku ez xwezayê diximê tabîa gula ez dibêm beşek din dinya yanî heyata mirov jiyana mirov ne tiştek bi starîbûn tê de heye, êş tê de heye. Na tişê xweş jî heye. Dema mirov çavê xwe veke û dora xwe bigere tişê xweş jî heye di jiyana mirov de. Di vir de vê tablowa vir de muwaqa wextê xelk dema xelk ku penaber bûn. Qeyik ketin avê de û fetisîn. Rastî di wê demê de min dixwest ez gelekî vê tabloyê wek dibe êşekê derxim. Êşekê derxim dibe erşîfek ji ji rojek ji roja re. Yanî em dikarin wê bêjin li her bûyerekî ku çêbûye te tabloyek girêdayî wê hatiye çêkirin. Lê gor em dibînin mesela Zozan tabloyê te yê biçûk jî hene yê mezin jî hene li gor tiştê li ber destê me niha li maseyê. Herî bêtir kîjan ji bo te zehmet e? Mesela evê ku wisa bi rengê yanî çawa destpêkê hatiye çêkirin û paşê jî mesela zehmetiya wê tune ye. Zehmetiya wê destpêkê em taban ez diresimînim. Hinê lewhan hinê resim jêr navê. Mesela va Songül na min rasen çêkirî. Bes lewhanên ê mezin ewana dibê cibarî xêz bikin destpêkê ji bo hema esasî yani tişê esas. Paşî ez ew kaxitê menî ev A4 em sikim rîşik qetînim dilefînim mesela ana gul gelkî wextê dema ez gula çêdikim rastî merhela wê gelkî zehmet e baş dem dibe bi min re. Taban çiqa lewhe mezin be ew bêtir ka yani we dem dibe. Ev û dema divê efkara jî dizan bê katê çi lewheyê çêke. Yani rasen tu nikaribî rasen kazî çêkim. Carê wek dibêjin waqeek çê dibe dihêlê mero dest bi wê tabloya xwe bike. Ev jî Belê. Bi rastî yanî li gor em dibînin karekî pir xweşik e. Ez wê dixwazim bipirsim. Mesela ev tiştê ku ev kaxezê ku te aniye, te biçûk kiriye, te qusandiye, te gerandiye, rengê wan wisa ye an piştî tu nû çêdike tu nû reng lê dide belavkirin. Pirsek gelek a ji min kiriye. Vay pelkê berê reng kiriye tê. Bes ku ji min lazim be û rengê ez dixwazim dernekeve bi min re van kaxeta na ez renga tînim û bi ser dikişînim. Belê yanî wek me got li cime xuyayî ne. Mesela hinek hene wisa rengê şîn e, şînê pir tarî ye piştre erê. Ev bo tu bi destê xwe çêdike. Carê wilo û hinek hene cihaz jî hene. Belê. Mesela tabloyeke li pişt te jî heye. Bi rastî tabloyeke pir xweşik e. Destê te ji bona wê sax be. Wisa tiştê me yê kevnar dayikê me tîne bîra mirov, rûniştina wê, dest destarê di nava destê wê de, genimê li kêleka wê, enîşka wê, berenîşka wê, Cilka piş wê. Cilka piş wê ya rengereng. Belê. Cîlê me ana yani ev ê tên nizanin van tiştan. Diriya tabloan dê diriya. Erê. Piçekî zarokatiya me me ev tişt dîtiye. Lê mixabin yanî erê nedîtine. Erê erê rast e. Ev tabloya te mesela em dibînin rûyê jinekî tê de heye. Bêguman wê zehmet be. Ev tabloya te çîroka wê heger tu bixwastî jî çîrokekî xwe û yan jî navekî ku te lê kiribe pê re pê re jî meselen çi xwestî zehmetiyê wê hebû û çend roj wext ji te xwar. Ez xwe çîroka wê me yani wek min destpêkê min ji ser got got dixwazim kulturê xwe kurdî em derxin. Fikra wê yani yani gelkî xweş bû cem wextê destar dema destar çêkim pîrekê me çawa teebîn ana cahez ji tên. Gelkî dibe ji ber wekî ana bi sedan kaxit perçê kaxita ketinê û her ribek hatî halê xwe çêkirin. Ev zehmetbûna wê ev e. Çawa wek fûzayî fûsa bi kevira tê çêkirin, ev jî tabloa me bi perçên kaxita hatî çêkirin. Dem gelekî dibe. Bes ji ber ku ez meselen dirim çûm dewama zarokin, malên, wacîbatin, ez nehertim li ser tabloa xwe rûniştim. Karê bêtir ez dibêjim eno bêtir ez da êvarî ez kar dikir û carê jî heta berî sibehê jî Meselen fikra kesî bal xwe ez vê vê alî xelas kim, dibê ez serûnîm xelas kim heta ez rabim. Belê. Ewro dem diçû xwe nedihesiya. Erê rast e. Ema ez wê jî bêjim meselen dema te dema van tiştê han tê derbaskirin xweş e ne? Gelekî xweş. Belê. Dema goz tabloya xwe dibînim gelekî kêfa. Taybet piştî ku bi dawî dibe. Her carê jî ez lê dinerim ez xweşikbûnayê bêtir dibînim. Erê. Xweşikbûnayê çavê we dibînim. Yani wextê ez bînim kêfa we pê tê. Ev Xweşbû gelekî ji min çêdike. Rast e. Carna refleksê ku ji kesê cara yekemîn dibîne, bêguman wê ji bo te mesela cara yekemîn te îro mesela te anî dema hevalê me dîtin refleksa wan jê hez kirin mesela gotin çawa hatiye çêkirin her yek ku mesela tabloya jê hez kir ra hiştê yê xweşik xweşik lê nerî ev tiştê hanê wê bandorekî wê erînî li ser kesayeta te hebe. Kêfa yani ez hezkirina min ji vê hunerê bêtir zêde dibe û ez berdewam bim yani eno xelas ez ê vê riyê bimeşînim û ez dev jê naqim çi qat tavê hebû astengî hebe ez ê temam bikim. Belê. Em tabloya xwe berdewam bikin berî ku biçin navbera xwe li piş me jî mesela yek heye ya Şahmaran e ev bi xwe jî wekî efsaneyekê ye, ustûre ye. Tê ji bona wê tiştekî bibêje? Min dixwest ez ez wê istorî derxim bi rengekî din. Ez dibînim ana mesela diresimînin. Hinek hene bi morîka çêdikin em bi kaxeta ew ew carê ew istora vegerand. Li cime ya dî jî heye ew jî jinek e. Ew çîroka wê çi ye? Ew çîrok. Ew jî Tu bala xwe bidî hizn yanî êş di wecê de heye bes tevî lo jî yanî di xuyanî kirin kêfa xwe hûn dibîn kevok dora yê difire gul dora wê ne yanî çiqas mero zehmetiyê bibîne di jiyana xwe tişê xwe jî hene dora mero de bes piçkî em mero pay mero ji mo here hebe xweşbûn heye di jiyanê de. Belê ama tabloya piş min Ya ku bêtir di wisa di wî aliyê de tê tefasîlê wê pir in. Rengê wê jî pir in. Ne zehmet bû. Çawa? Yanî tu bala xwe bidî cilî kurdî baş xwe yanî yanî gelekê ew tefasîlê nigê wextê dizîvire, fistanê wê nadizîvire. Hûçkê wextê dadikeve yanî her tişt wilo xwe yanî çawa tefasîl gelekê. Erê. Rastî destê te sax be ji bona van tabloyê hanê. Kam biçin dosya xwe temaşe bikin paşê vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinên pêşiyê amade ye. Em lê temaşe dikin lê dubare ev li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Naveroka bwêja me dibêje, Di jiyanê de ne tenê hêz ji mêran re ye, lê belê hêz ew hêza ku di can û hundirê mirov de tê dîtin. An ku em bêhtir bidin zelalkirin ku jin jî weke mêr bihêz e û dikarî her tiştî bi hêza xwe bide avakirin û afirandin. Bav pişt e lê dê her tişt e. Naverokeke xemilandî û xwedî wateyeke pir kûr di vê gotinê de tê dîtin. Bi wê jame dibêje, bav di jiyanê de ji keç û kurên xwe re dibe pişt û kar ji dervayê malê dike da ku zarokê xwe rake û wan bihêz bibîne. Lê dê di jiyanê de ji zarokê xwe re dibe her tişt, wan mezin dike, têr dike, derman dike. Bi roniya çavê xwe mezin dike û xwe li ser wan pîr dike. Her çiqas bav ji zarokê xwe re pişt be, lê dayik dibe her tişt ji bo wan. Ger bav diçe ser dilovaniya Xwedê jî, dê ji zarokê xwe re dibe dê û bav. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha mijara xwe berdewam dikin. Vî beşê hanê jî mijarekî dîtir jî mesela em vedikin zozan tabloyên wekî din Yê ku li ber destê me hene em wan jî ji bona bînerê xwe din nîşan dan. Pêre pêre jî mijarên dîtir jî vedikin. Tabloyê ku niha mane em wan bidin şîrovekirin, wan bidin pêşkêşkirin jî çavê bînerê xwe jî ronî bikin û xweş bikin vê sibehê û piştre em ê mijarê din jî vekin. Mesela niha hejmareke ji tablo li ber destê me hene. Em yekek wan didin nîşandan tu jî dikare çîrokê wan ji bona me bibêje. Mesela ev tabloya li ber destê me heye bêtir bi reş û spî hatiye çêkirin. Ev tablo çîroka wê çi ye? Çi dide xuyanîkirin? Wek hûn dibînin gelek lê sekinî hinek dibên hesp hinek na ajalên din bes ew xwe bes gofî ye. Hûn dibînin hereka wê yanî enfuwan heye. Neşat, quwê, taqa merhela kij merheleyê însan e. Belê. Em yeka dî jî nîşan bidin ji bona bînerê xwe. Em vê bihêlin. Mesela ev jî li cem me heye. Bêtir ezman e, ewr e, gul in. Gul xweşbûna jiyanê û daxuyanî kirin. Gul remzê taban hişkirinê, meşair, tewasil, wextê atifî, hişkirin, evînî, xweşbûn, xweşbûna jiyanê. Dema me rolê nerbihne me gul kî firê dibe. Belê. Ev dizane carnan Tiştên wisa ev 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 tablo tu li xwezayê deverên dî dibîne ne? Dewletên Ewropî erê lê tu da xuyanî kirin. Belê. Em tabloyekî din jî nîşan bidin. Du tablo li ber destê me mane. Mesela ev jî heye. Ev çi ye? Belê, zexrefe fenneke ew jî û min di fen xist nav hev navê min dalay ev ev newayê hunerê. Îca me pelkê xwe me ew ew hunerek din bi rengekî din min derxistî. Belê. Em piçekê vê daneynin ser tu dibêje piçekê giran e belkî bandorekê li ser wan bike. Ema çi eceb te ev jî wisa Ez xwazim dema ku bê xuyanî kirin çawa tê çêkirin jî yani xweşbûna bêtir xuyanî ki dema pê mesela ka rast mirov distê xwe dideyê erê mirov pêtir hest dike ama wisa distê mirov nagî em vê ji wer bidin nîşandan bînerê me ev çi ye û çi maneyê dide Ev jî xweşibûna jiyanê. Rastî ev gulê kerez, darê kerez dema ku derdikeve gelekî wilo xweş dike, emel tefaul cem me ro çêdike, hêviya çêdike. Belê. Ev bêtir dizane li kû derê hem darê kerez ne? Ew jî ne cem e, yaban. Li yaban heye. Ama rengekî pir xweşik dide, demekî pir xweşik. Mesela dema ku ev darê han çêdibin û diweşin. Tiştekî pir xweşik. Merhela dinî jî yani pêşî gul tên û ew xweşikbûnê dûr e. Erê merhela encamê. Belê. Zozan em ê hinekî mijara xwe mijara xwe bi aliyekî dî de berdewam bikin. Mesela me tabloyê te dîtin, me jiyana te nas kir, destê te ji bona wan sax be, tiştekî pir xweşik e rastî. Em hinekî jiyana te di alî pêşengeha de nas bikin. Mesela te xwe îtarekî teng de hiştiye gelo tenê got ji xwe re çêbike yan jî na tu wekî jinekî te xwest beşdar bibe. Dema me roj xwe çêdike ji me re ye. Kêfa me ro pê tê. Bismak di jiyana me ro de heye. Lê dema ku ez pêşengeha çêkim ez xwazim ê dora min kesê min vê hunerê bibînin. Ew jî dilê xwe xweş bikin, geş bikin bi van tabloan. Gelek pêşengeh min kirine. Heta ana heft pêşengeh. Pêşengehek em sê kes bûn ew li bajarê Hesekê. Me sê pêşengehên din ew jî Dîs cemaî bû, ew jî li bajarê Hesekê, yek li Qamişlo, ez û hevjînê xwe, ew jî şêwekar e, Emmar Mûsa. Ê wîna tamam beşekî din, ew bi fehm çêdike, bi akrîlîk çêdike, zeytî çêdike, ê min muxtelif e. Me Başûr, ew ji me re dik cemaî me çêkir, yê min laci bû. Yek din gelkî taybet bû cem me, ew pêşengeh wek dê malbatî bû. Ez û zilamê xwe, hevjînê me û lawkê me. Ew jî 15 salî ye. Ez wê çaxê emrekî biçûktir bû. Ew jî ew jî diresimîne. Em maredek cemaî navê Rebîa Muhacir bû. Belê. Lê pêşengeha te yî bi a dawî? Berî heft 15 rokî bû. 15 roja bû. Ew li navenda Hererekê ez spasiya wan jî dikim. Deriyê xwe ji me re vekirin. Ew tablo ew pêşengeh sê roja ma berdewam bû. Rastî gelekî taybetmenda wê cem heye ji ber minerîna xelkê wek dibînî cara yekemîn ev huneraya tê xuyanîkirin ew xweşbûn bi çavê wan dît her yek dema ku bala xwe da wan zawîkê dinerî bi çavê xwe dinerî destê xwe digiyan dikişande ser tabloyê ka gelo ev çi çêbûyî hinka digot sîramîk çêbû hinka ji got mecûn hinka ji morîka Lê dema ku nas kirin çîroka wê çi ye, ji çi hatî çêkirin, navê pêşengehê jî gelkî taybet bû, dema kaxez diaxive. Belê. Ji navê xwe ya. Xweş e, erê wala. Te ev nav lê kiriye. Min ev nav lê Belê, em şêwekar, taybetmendiya wan ev in. Hestekî xweş, nerînên xweş, gotinên xweş jî her û her ji we derdikeve. Belê, te behsa malbata xwe kir. Zarokê te yek in? Du zarok. Du do ne. Yê mezin? Sawuşka. Erê, ew şêwekar e. Şêwekarekî biçûk e. Belê. Malbatekî wisa hunermend bin di alî şêwekarî û wênexêziyê de. Biçekî ji me re behsa malbata xwe bike. Mesela çi qasî bandora te û bavê wan li wan hebû? Ji xwe yanî bandora hevjînê min gelekî li min hebû. Ji ber yanî alîkarî mir dikir. Ana dema merov her du ji nefsa wek bê nefsa miyûla bi ew bi merov ji hev neaciz e. Nabê ev çi qelemê li erdê ne, ev çi rengê li erdê, çi kaxetê li erdê ne, ev tişta çê nab na. Heta ji merov tê merov hev du xurt dike. Zarok dema zarok di zarok wek bizirakê te dişîne, te av dide çiqas lêm qate be wek gor dilê te derkeve. Divê merov lo hinek hene zarok hene Ev mûlacema hane bes ehlê wana ê dora wana dibê û ma tê çi bike jî. Erê rast. Yani hinek kend dibê tala ma ez pera mesen jê nayîn ez çima ez zêde ji vî vê hunerî biqerim ez vî karî biqerim. Na divê mirov li wan miqate be. Heta ji mirovê di van tenya di riya dewrata de bê di wan belî bes ev piçek miyûl hebe. Taban ey kes nabe cubarî ên welat Ti dextê lê bike bibe. Ekîd ev maharat cem wan hene, ev îhsas cem wan heye. Bes dora me bû divê em wan xurt bikin heta ji mirovê. Belê. Niha te got bi vî rêbazê hanê tabloya xwe çêdike, hevjînê te bêtir bi fehm û. Fehm, risas, ana wîna ji xwe re mecalek dîn dît ew diriya têla ca çêdike. Ne hed diriya têla. Belê. Xweş rastî. Kam rojekê ekîd e. Em wî bînin em bêguman hunera wî jî dinerin. Zaroka te çi dike? Ew bêtir kîjanê hez dike? Sazvîn a biçûk e ew dibêje mama ez ê jî orîgamî çêkim. Ana carê dikeve ber min ew jî kaxeta çêdike difîne. Min got riyek zehmet ji xwe birî bes ne ji xweşbûna wê jî heye. Erê rast. Û kurê te? Ew di ew jî waqeyê diresmî bêtir. Yani ne fehm dibêtir dikizî ser fehm. Belê. Yani bi rastî di hêviya me û baweriya me de ye ku di rojê bê de em wan jî bikin mêvanê xwe, em hunera wan jî bibînin. Zozan ez wê jî bipirsim. Mesela te got civak mixabin, malbat car bi car rê li pêşiya zarokên xwe, rê li pêşiya ciwanên di nava vê civaka hanê de digirin ku hunera xwe tiştê ku jê hez dike pêş bixîne. Ji ber ku her tim gotina dibêjin ma ka wê çi sûdê bi te de. Di aliyê madî de herî bêtir bê guman. Erê. Ez dixwazim wê ji te pirsim êdî. Mesela te pêşengeh li dar xistin. Di riya pêşengeha de îhtîmal heye ku tabloyê te jî hatine firotin. Aliyê madî de jî bandora wê li te hebû yanî sûda wê li te hebû. Di vî milê hanê de bikaribe ji me re şîrove bike. Belê ez dibêjim yanî va yanî defet mir çêbû ino wala ez lewhê xwe hat firotin. Li Başûr jî hat firotin. Hinek hin tabloyê min li ji derve li Ewropayê jî. Hinka mesela hatin wek diyariyekê Çawa kulturê me tê xuyanî kirin, dixwazin vî hunerê me nî ku kultur tê xuyanî kirî yanî derxin ji derve jî. Spasiya wan dikim ji ber yani tişkî xweş e. Dema tu bî encamê te li cîkî din hatî di malek xemilandî gelekî xweş e. Belê. Taybet mesela em bêjin tu wekî jinekê jî te ev nerîn şikenand di nava civakê de nerîna ku mesela katê çi sûdê jê bigire. Nava mirov sûdê jê digire. Rast e te'ba wê heye lê ema mirov ji bîr neke tiştekî ez jê hez dikim sûda madî jê neyê jî ez ê her û her jî berdewam bikim. Yanî ev tiştê hanê baş e ku tu wekî jinekê hevjînê te, zarokên te li ser vê riya hanê berdewam dikin. Nerîna civakê di vî milê hanê de tê eşkenandin. Çi xweysî civak di vî milê hanê de te'de li zarokan, li ciwanan kirin bi vê nerîna xwe? Belê. Dema ku mirov bibihîze ev gotinek zû mero dişkîn yanî. Gotinek mero gilkî pêş dixe û yek îca ser şexsiya mero dimîne. Çawa teqebula mero, kêfa mero ji hunera mero, ji karê mero pêr dike ew bihêle eno ez tesîrê neke gotinê xelkê bes tesîrê dike ez yanî vê baweriyê de me. Belê. Niha di demê pêş de tu çi difikire Zozan tu çi bike? Di alî pêşengeha de, di alî mesela îhtîmal heye tu tu carî fikiriye ku di vî rêbazê hanê biguhere rêbazekî din yan jî tu viya berdewam bike lê bi rengekî din jî tu wê nexêzî û şêwekariyê bike. Ez ji xwe zê vî beşî ez ê vî temam kim di vê riyê ez ê herim karê orîgamî. Lê ez ê ez ê tabloyên alemî bi vî rengî çêkim. Yanî ê mesela Van Gogh heye gelek şêwekar hene ê alemî ez ê yanî wek tabloyên wan bi riya kaxeta ez ê çêkim. Pêşengeh Helbet ez dixwazim bi bajarê Rojava çêkim. Yani hem Dêrikê, Amûdê, Hesekê. Ez dixwazim ji ber vî hunerî bibînin. Bi dê xuyanîkirin. Têxim kultura xwe li Kurdî de, cîhana Kurdî de. Belê. Niha yekî ku derbasî mala te bibe, wê mala te çawa bibîne? Her dîwarek tablo hene ne? Ay temamen wilo bû. Carî me merê di te dît her tablo katî darxa. Îcar ne hew yek tenê em sê heb di malê de çawa bikin. Munafeset orta me çêdibe. Hûn çawa li hevdu dikin di vî milî de? Na rastî gelekî. Lihevkirin heye. Lihevkirin gelekî. Belê. Carna meselen hûn rexneyê hevdu nakin li ser tabloyê hev. Çawa? Gelekî zilamê meselen ez jê fêde dikim. Jê bawerim jî tişê got bêje. Na tesîra gelekî heye. Belê. Ji xwe zilamê min nêpsayî ne li vê derê. Ha ne li vir e. Ew jî çem ere di pêşengeh li wir vekirine. Belê. Yani nabe go. Ne li vê derê go li vir baya. Ekîd em difikirîn. Yala rojek ji roje hat Belê. meyvandarî ekîd. Belê. Em di wê hêviyê de ne rastî. Ez wê jî ji te bipirsim Zozan. Mesela jin Çi xweysî xweşikbûyîna tabloyê wê tê nîşandanê? Mesela ferq û cudahî navbera tabloyê ku jin çêdike û mêr çêdike heye? Wê hebe. Wek ana mesela me gul dît bi reng e. Gelek reng hatî ew rihê me rû tê xuyanî dike. Tiliyê me rû tê xuyanî dike. Reng tesîr dike û ew tiştê me rû ka tê çi derxe. Çi tabloyê xwe çi namê te tê de. Tu nefikiriyê tu carî tu tabloyekî mestir çêbike? Tablo? Erê. Bala min de ye. Belê. Tê de wisa geleke şexsiyat hebin, geleke kesayet hebin. Kesayetî Erê. Do kesayet pir bin. Diviya wê wê tabloya hanê meselen tu çîrokekê bide nîşandan. Li vir ku mesela mezin e jî. Her tablok ekîd çîrokek heye. Ekîd e. Ekîd e. Û her kesek jî tişê yanî ana yê hatin pêşengeh wextê dema dîtin her yek jî tiştekî dibînin di wê tabloyê de. Yani gor nerîna xwe ew xwe yani şê karê huneriyê wilo tê biresimîn û her yek ew nerîna xwe. Ama di encam de dimîne nerîna te. Ya esas ya te ye. Meselen te ça tablo çêkiriye bi çi nameyê ya esas ya te dimîne. Ama rast e îhtîmal meselen ez li vê tabloya hanê binerim ez tiştekî dî bibînim. Belkî tiştê ku ez dibînim jî tebîra wê li ser jiyana min e. Ser hestê min yê ku ez bi xwe jiyan dikim. Ez nerînekî dî bidê me yê ema di esas de nerîna şêwekar ew nerîna wê esasî têye girtin. Belê. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin. Paşê dubare li vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çand jî amade ye. Kam lê temaşe bikin dubare li vedigerin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan. Axaftina dawiya mêvana xwe em bi hev re guhdarî dikin. Zozan bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bang yan nameya te hebe jî kirin bik. Sağ ol Rebî. Destpêkê spasiya we dikim. Ez bêjim dema ez xweşbûna ew kêfa we dibînim ji min re gelekî xweş e. Dihêle ez berdewam bikim ser vê hunerê xwe û ez dibêjim her kes jî bela ku ew Defe cem zarok hebe heta ji wan bê wê wan av bide wan li wan qate be ku derkevin tişkî xweş cem wan derkeve û ji her jinekê jî dibêjim bera imzekirina te di jiyanê de hebe. Ti car nebêji wela ez amalêm û bes na ji cem te hene ti kari derxe û bera ti carî gotinê dora te bandora wê ser jiyana me rotî nebe. Belê em jî di vê hêviyê de rastî. Ez jî dixwazim wê bibêjim. Bi hêviya ku karê te wisa û hîn bêtir bi rengekî serkeftî be û bi hêvî me jî ku karê te reng bimîne. Nekeve warê reş û spî. Na ekîd ev tune. Heye kat got çima tu rengê reş û sor te wilo te nexistiyê min got ev rihê min e ev esasê min e yani ev cem heye. Erê rast e. Yani wisa reng tê de hebin jiyanê xweşbûyînê hêvî belê tîne ji mirov re. Spasiya te dikim Zozan ji bo piştdariya te. Her û her dubare serkeftinê dixwazim. Serkeftinê ji bona malbata te jî dixwazim. Bi hêviya ku ji malbatên herî navdar di alî şêwekarî wênexêziyê de be. Dubare gelekî spas dikim. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikin ku xwe jî heta vê kêliya hanê li me temaşe kir. Mijara me îro rastî mijarekî pir xweş û pir dewlemend bû. Ji ber ku taybet mijara me girêdayî jinê bû. Dayikek bû karê xwe yê desta ji me nîşan da û jinek jî ji me re wênexêzî û şêwekariya xwe da nîşandan. Ji bo we jiyanekî xweş, jiyanekî bi hêvî, jiyanekî bi rûmet her û her hêvîdar dikin. Dubare ji bona we dibêjin roj baş, hûn her şad û bextewar bin.